çêkin û heşwegên di jiyanê bes em kê penêr û çiçik bextenîz û pîvazê heşîne giçî sena ku hûn ê bibînin yanê tiştê xwe qûle ye pir xweş bû yê dûre û ez dixwazim jî biceribînin yanê xwarinek sipik û rind e û yanê merikanê xestan ber destê êvarî çêke êvarî yanê ya sibê û noka were em sekin îkê çû çêbê. Em ê berîgiya xemîrê hazir bikin, manemkê te vê bîr kin. Wek zerfik xemîrê û kevçîk xwardinê û kevçîk xwardinê şekir û nîv kose avê ana sor germî, yekê ne pir germ bê. Em ê rindana berdiro bihelînin û ser dêv bigirin wekî 5 deqa em ê lêcikî bêlin. Ono ko em kê kîlok ard yanê ya bi êlekekê ya bi sîzokê kûrik em ê hazir di zerkekê kin û em ê rib kose zêt têkinê û kosek av. Û wê xemîrê me çêkirî hew jî nîv kose ye em ê wê jî têkinê. Û kevçik xwardinê xweyê em ê têkinê. Noka em ê di wê zerkê de gê rind tev dikin çîçkê. Û taban di vir de em nikarin hevîrê xwe rind bistirên. Em ê dînin ser tewlekê ya ser mecla dero cêk pak. Em ê wê hevîrê gê boş kin û dest pê bikin mizdin berîgiya. Yanê em ê zanibin manê paşê av çiqasa gerek e û avê noka tê de hela em sekin pê nerm dibê lê no. Û paşê em ê kurtikê di ortê de ano vekin û em ê nîv kose şîr têkinê. Û noka em ê rind mizdin ê şîr rib saetê heta rind hevîr xwe digirê. Bêlê dibê orta hevîr ano wextê bela nabê bi me re bi xwe tim ku me evde dibê ki merekê mizdê. Yanê wê çaxê bikûn hevîrê me xelas rind çêbî em ê noka zerkekê çiçik zêt têkinê mane em hêvîr têkinê. Û me kirê şîndo em ê dîsa serva ji çîçikî zêt kin. Hema hindik yanê bes manê wê hevîr û hişk nebe. Û em ê bên liyocikî îşî saetekê heta bê hevîro wek noko wek xwe di corkî dibe yanê bê li dikê xemiriye. Oko piştî me hevîr dine liyocikî em ê heşwê xwe hazir bikin. Hela nayê penêr hûn jê hez dikin. Wê penêrî me û em radikin yanê ji manê re 300 gram em ê têkinê. Û min goşt qewirandî wek rib kîlo ez ê wê ji te vekim. Û baxê bextenîz me pak şiştî hûr kiriye. Û pîvazê heşîn jî çiçik. Û sêrdim jî min kiriye vêrdibên kewar li Kurdistanê Başûr. Me li vir nas kiriye, me li Efrîn nas nedikir nizam. Dêkid me ewna nas dikin bes min nediye. Hevayê pelê xwe anane sêrdim. Û niko penêrê mozzarella wê em pê pîtza çêdikin min nîv kîlo kirê. Û îsîtik yanê sor û îsîtik heşîn ê tûj me hew jî kiriye. Û em ê niko gitiştî te vev dikin. Ono yanê em kê rind rind taban îşo te vev dikin. Û bes hazir bî me xelas kir. Em kê wekî ano tûpaço gilûk bikin. Eva manê heşwê me hazir bê. Wextê em kê di navê hêvîr kin em lê neheyrin. Yanê bila tim destî me ne di navê hêvîr û nav heşwê de bê. Ana lê cikî hazir bê pir vehesiye. Û taban em ê sekin hevîrê me êkê çiqosa derê gor wê em ê heşwê xwe hazir bikin. Naka em ê orta dest pê bikin hevîrê xwe berî giya qut kin û em ê gilûkid hêvîr çêkin. Û ku me gilûkid hêvîr xelas kirin em ê dest pê bikin orta bi doxê em ê çikî tenik bikin ne pir çîçkî bes. Û naka hevîr xemirî lê binirin çûna yanê du corkî bi qosir hevîrê me çêkirî derket. Em ê naka rakin dînin ser tewlekê û em ana zirav dikin û em ê qut kin. Bi qosra em dixwazin yanê hevîrê em dixwazin yanê qursê me. Em dixwazin yanê mezin bê çûçik bê bi kêfî me ye. Onoka em ê ona gulûkê de hevîr çêkin dînin ya cîkê. Hona yavaş yavaş heta em kî xelas dikin. Yani bi qosra em konan êkê bi qosra hev dibe ekê destê me re yani nebêrde mîzêne. Onoka em ê sergêndiya bigirin wek dew di gulûkê vîr ji me re derketin em ê wekî rib saetê bêlin dîsa bila bixemrê. Ana ku hazir bî sekin wê gulûkê de vîr dîsa wermîn. Û em ê noka çîçik ord tînin ser û em ê bi dûxê heman çîçikî tenik bikin. Hazir bî em ê noka wê gulûkê me çêkirî heşwê sekin qola ana me re dikê destê me re gumhur nabê der nabê. Em ê rind ji bin va bigirin manê penêr dernetê. Ama nav destê xwe bigivişin, çîçikî pehm bikin û bi doxê jî em ê dîsa yan çend carê tê re herin. Hana wedî heşwê jî dî çi dirin belo dibê. Û wedî hana piştî me heşwê kirê û me gî ji bi heşwê ve tenik kir çîçik çîçikî ne pir em kê dest bi biruştinê bikin. Ji her diyo ca de yekî rind sûr bibe û bila orîya weş be maneyê hevî rind çê bibe. Em tiştkî tê no di noko di tewkê de ne zêd ne tiştik. Wana em dikinê û dibrêjin. Û hina ê silav hazir bî. Em ê rokin dînin ser tepsîkê û textikê çil ceme heye ke em kê dikokin û me zibdê helundî em kê lê bêlin. Yanê wilo rind vexe û em ê çik bextenî jî pê werkin. Û hina em ê yavaş yavaş gêwana hazir bikin û dînin ser hev de manê bi hev de re nerm bibin. Dîsa me zibdê lê hişt û çik bextenîz. Yan bînê xwe pir xweş e. Û sekin menzerê gende bêliyekî xweş derê. Me biruştin jî xelas kir. Me xelas kirin. Menzerê xwe pir rind e û tehmê xwe jî pir pir xweş e. Evî rikano tar û nermik û. Lê binarin çiqana nermik e. Yanî pir kîbar dertê û tehmê xwe jî pir xweş e. Xweş e. Yanî wekî enwaê fetayê ne sermîsok yanî hewa. Û saeta we xweş û tim bimînin di xêr û xweşiyê de. Bay bay.